Li Midyata Mêrdînê di Lîseya Anadolu'ya keçan a Aziz Önenê da ji bo rewşên derasayê dersa müdaxaleyê ewil û lezgîna tayîn, hemşireya dibistanê perwerdeya müdaxaleya lezgîn da mamosteya. Dair bir bulgu olduğu için çok kısa onu da eklemek istedim. Li Midyata Mêrdînê di Lîseya Anadolu'ya keçan a Aziz Önenê de ji bo balê bikişînê ser müdaxaleya lezgîn çalakiyek hatî darxistin. Sadece böyle hani konuşulabilir ama bir şey çıkar onun son. Di çarçoveya çalakiyê de hemşireya dibistanê ders da mamosteyan. Hemşirema mektebe ji bo ilk yardımı mamoste mehanika eğitim da seminer dava. Seminereka gerekî başvur rastî. Yani gerek tişmeni zanî bu mağalet sanî bûn ya raş meregot û gerekî faydayı çêbû. Hemşireyê pêşî dersên teorîk da pişrejî nîşan da di kîjan rewşan de divê çawa müdaxale werekirin. Öğrenci kesiminde çok sık karşılaştığımız kazalar. Li dibistanan bi vê nevê qesayên piçûk tên serî xwendekaran û birîndar dibe. Me jî ji bo vê perwerdeya müdaxaleya lezgîn da mamosteyên dibistanê. Bi min ev gelek girîng bû û bi kêr hat. Mamostê jî ji bo vê kevxweş bûn. Amacım şu an Di perwerdeyê de di serî de müdaxaleya hemlikê derbarê gelek müdaxaleyan da agahî hatin dayîn. 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10. Gitişt xwend qirkawan dibînin. Gexwîn mî destê wan tên civan duruma ewlê em ê çi bikin hemşîra me ji me got. Hemlik manevrasının özellikle Gelek caran tiştek de qirika xwendekaran de dimîne û divê müdaxaleya hemlîkê werekirin. Li vê derê ev müdaxale nîşanî me dan. Gelek baş bû ku em van tiştan yên bûn. Şu şekilde Di perwerdeyê mamoste hînî müdaxaleya lezgîn bûn. Gel li dibistanê qezayek çêbe êdî mamoste dikare müdaxaleya ewil bikin. sürekli